Qala ser mewadê xîzayê îsal yanî mere kare bêje heyî jî û tune jî yanî heyî li cem mesela êgê ba wî hebe piştî umûrî baş e xwe re yanî vedihewîne ji ber ku wê dê bikere li gor imkanatê xwe bes exlebê şebê feqîr in yanî cem wan tune ye ew bala zêde cem wan tune ye û her yek jî li gor imkanatê xwe îcar piçkî buhabûn jî dewra xwe dilîze buhabûn îsal gelekî heye li ser dolar tê kirîn. Û hinkî tizan ticar piçkî yanî timayê dikin keysbazî heye di li meha Remezanê zar di. Îja alem wela dixwazin piçkî wilo musaeda xelkê bi qîbel ticara piçkî ke destê xwe li vê alemê sis bikin û alîkariya wan bikin. Goştê ferûca gelekî buha ye. Ket rojê de gelekî buha. Berê buha bû û di rojê de buhatir bû. Yani zêde bû, zêdî taqeta miletî yani. Wek henû rehm tune bû yani. Tacir rehmê nake. Û ê heywana berê buha bû hîntir buhatir bû, zêdetir buha bû. Yani 120 û 30 û tê bîra min, ana qala 150 û 60 dikir. Yani dikare bê sebî bil mîye, temanî bil mîye ji miletê me goşt nexwarî. Nikare bixwe, nikare bikire yani. Dexil ne, ne, ne munasib e ji, ji es'ara re. Yani mehê 300 dolar jê kir lazim ku heta îro têra îna bike. Sihra Ferûca îro 37 ê heywana 150, 160, 150 şêstî de ye. Ê Ferûca 36, 37 hinek 36 her yek der şiklekî difiroş. Xudra cana jê buha dibe cana jê dadikev. Yani xudra pişkî munasib, xudra pişkî munasib yani kîloya cana heftayî baş e. Hinek jî enwah jê baş in, enwah jê buha ne yani. Wek bacar bi heftayî baş in, meqbûl in. Ê sor çarda bû gelkî buhayî çarda buhayî. Xirtê kûlo buha ne pişkî. Bes yani muqaretên goşt re meqbûl in.